Temaşvanên hêja îro banga hevkariyê ya çandiniyê li Hesekê dest bi dayîna fatoreyên cotkaran kiriye. Ji xwe gelek pirs di serê cotkaran û xelkên me de heye. Ev ê fatore çawa bê dayîn? Li gorî rêveberiya vê navendê ji me re ragihand, ew ê fatoreya cotkaran her cotkarek pereyê wî zêdeyî 100 milyonî be, ew ê têkeve sîstema qestan. Yanî heger 100 milyon û 50 ew ê sedî yek car bide û ew 50 milyon îdî têkeve qestan. Ji xwe li kêleka wê Şamka jî ketiye nava mijarê de. Cotkar nerazî ne. Dibêjin Şamkaş dê bibe xalo bi xalo heta ku em perê xwe bi dest bixin. Yani ana wek berê te çû fatora xwe huya xwe da perê te dolar nexdî da te. Ana meselen dibê yani li gor ana kemiya min û perê min divê ez sal û nîvekê li bendewam bimînim. Yani divê serê 125 ka 25 wê çi bike? Nerazî ye. Ne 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 bes nerazî çênabe tiştê hanê çênabe û bi a didwa ka şamkaş çênabe ve. Şamkaş ka kî mesulê wê? Em dibîn ser sîstemeke zilmê li cotkar. Felah cotkar ev salek bendî vê vî mûsimiyê. Felah helikî bi deyn bi te'b û ev salek çavî li dû vî mûsimiyê. Vî mûsimî jî ew qeto qeto bike têra têra denî nake. Ez ê ebedem car kêr. Û mesela Şamkaş? Şamkaş bi car kir merfûd e. Temaşvanên hêja Rêveberiya Banga Hevkariyê Birêz Newaf El Herîrî me re ye em ê bizanibin makanîzmeya belavkirina dayîna fatoreyan çawa ye. Hûn bi xêr hatine gelek spas ji bo we. Niha aliya belavkirinê çawa ye? Îro em ê dest pê fatora bikin, em ê dest pê tewzîa fatora bikin. Em ser sîstema nihe min dimeşîne, sîstema ewil e, te zane du temîm derketine, ê şamkaş û ê teqsît. Ana em ê ser teqsît em ê bimeşe. Îro erê îro em ê muzara bimeşîne gor dîrok. Yani mesref mesref li vir فرع الحسكه li vir Hesekê heye. Şedadê heye, Mergeda heye, Tilvrek heye, Zirgan jî hebû û Serêkanî û Tiltemir. Heşt fer'e li cem me hebû li Hesekê. Îro em ê fatura wan biwezîne, gor dîrok em ê biwezîne. Def'a ewil çilo fî hal kêmî sed milyonek em ê kamil bidin. Yek carî em ê bidin. Heger sed milyon sed fî hal zêde milyonkî em ê milyonek teslîmî muzarî bikin û ê din ê dimîne em ê li ser hesab carî cemî hebû em ê dên hesab carî heta def'a din bê em ê bidin wî. Şam kaş heta ana temîm hatibû bes qerar hîn tune yanî. Yanî hûn bilêtin ku ew jî pêk were? Temîmek hatibû. Bes em nizanin yanî belkî hefteyekê kêmî hefteyekê du ro sê ro belkî em ê dest pê bikin ser hesab Şamkaş.